Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Çakîtê min li ku ye? Azad çi ye? Çakîtê min li ku ye? Ez nizanim. Çima çima? Soza min heye. Soza te heye. Erê, soza Soz min çi ye? heye. Soz çi ye? Soz yanî civan. Civana te heye. Civan çi ye? Erê civana min heye. Civan yanî qewl. Qewl. Erê qewl. Qewlê te heye. Erê qewlê min heye. Qewl çi ye? Qewl çi ye? Qewl yanî randevû. Ha. Erê. Randevuya te heye. Erê randevuya min heye. Belê. Ê randevuya te e, bi kê re ye? Randevuya min, randevuya min bi bawer re ye. Ha. Randevuya te li ku ye? Ha, randevuya min li qehwê ye. Ha, randevuya te di saet çenda de ye? Ha, randevuya min di saet 11 de ye. 11. Erê, Oo, tu dereng mayî. ma saet çend e? Saet 11 kêm çayrêkê te. Zû zû. Îcar telefona min jî xuya nake. Telefona te. Zû zû. Tu dereng mayî saet 11 kêm 10 deqe ye. Kêm 10 deqe? Belê. Saet 11 kêm 10 deqe ye? Belê zû zû. Îcar zerim çakîtê xwe jî bînim. Saet çi ye? Saet 11 kêm 5 deqîqe. Kêm 5 e? Belê. Wî, walla bawerê me bişewitîne. Randevuya min saet 11 bi bawer re heye, dizanî? 11 belê zû zû. Erê. Tu hazir î, tu amade yî? Na walla ez ne amade me, tu nabînî? Keçê cüzdanê min jî naxuye. Kanî li ku ye? Ez nizanim, nizanim. Lê bigere. Uhu, ev îro çi bi serê min hatiye? 11 kêm 3 deqîqe ye, zû. Na. Zû. Lê bigere. Saet 11 kêm 3 ye. Belê. Kêm 3 deqîqe? Belê. 11 kêm 3 deqîqe ye. Vay. Saet bû 11. 11 ye? Belê. Uuu. Saet 11 ye. 11 ye. De tu çi dikî? Divê ez biçim. Saet 11 û 2 deqîqe ye. Divê ez pirtûkê jî xwe re bibim. Belê. Aha. 11 û çende? 11 û 2 deqîqa. 11 û 2 deqe? Wey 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 wey. Îca bawer bê wê çi bibêje bawer? Valla. Tu dereng mayî. O. Tu çi dikî li vir? Baş e, baş e. Ez baş im. Hûn çi dikin? Em jî baş in. Soza we bi hev re heye. Erê, soza me bi hev re heye. Saet çend e kuro? Rojda saet çend e? Saet 11 û 10 deqîqe ye. Dibêje 11 û 10 deqîqe ye. Rojda saet çend e? Kuro tu li ku yî? Bibore bawer. Soza we li saet di saet çenda de ye? Soza me saet 11 de ye. Soza me saet 11 Erê. de ye. E tu li ku yî? Ez li ku me ez jî hê li vê derê me tu nabînî? E, Çima vê dereyî? Çaketê min wenda bûye, pirtûka min wenda bûye, qelema min wenda bûye, cizdanê min wenda bûye, çi dizanim. Piçek maye serê min jî wenda bibe. Îroj em ê fêrî saetan bibin. Yanî gava ku mirov bixwaze li saetê bipirse, mirov çawa dipirse? Belê. Mesela, Bawer ka ji Azad bipirse? Azad, saet çi ye? Bawer, saet 12 kêm 20 e. War dibe. 12 kêm 20 e. We dît, em dîsa bi lêkera bûyînê dipirsin. Em dibêjin saet çi ye? Te fam kir? Erê. Îca ka li vê saetê binerin û ez ê ji we re bibêjim hûn jî di pey min re dubare bikin. Baş e. Saet çi ye? Saet çi ye? Saeta min tune. Ji ber wê tê wê bipirsî. Saet çi ye? Saet. Çi ye? Baş e. Saet çar kêm 20 deqîqe ye. Saet çar kêm 20 deqîqe ye. Saet çar kêm 20 deqîqe ye. Heh, mirov ne mecbûr e her car peyva deqîqeyê bibêje. Mirov dikare bibêje saet çar kêm 20 e. Ji ber ku di saetê de saet heye û deqîqe heye. Her kes fam dike. Lê ji bo kesê ku nizanibin mirov dikare bibêje saet çar kêm 20 deqîqe ye. Lê a ku her kes bi kar tîne gava ku yek bibêje saet çi ye, ew ê din bersivê dide dibêje saet çar kêm 20 e. Saet çar kêm çarîkek e. Saet çar kêm çarêkek e. Saet çar kêm çarikekek. Ha. Di saetan de gava ku her cara ku 15 deqîqe çêbû, mirov jê re dibêje çarîk. Ji bo çi? Ji ber ku dibe çar perçe û di saetekê de çar caran 15 deqîqe hene. Ne wiha? Belê. Ji bo wê di kurmancî de em ji wan re dibêjin çarîk. Ji ber wê yekê em niha jê re dibêjin saet çar kêm çarîkek e. Lê hûn dikarin bibêjin saet çar kêm 15 deqîqe ye û hûn her wiha dikarin bibêjin saet çar kêm 15 ye. Ne wiha. Lê a ku her kes bi kar tîne saet çar kêm çarîkek e. Belê. Gava ku saet li hêla çepê be, yanî ya dirêj a saetê a ku deqîqeyan nîşan dide li hêla çepê be, em her car kêm bi kar tînin. Ji ber wê em dibêjin saet çar kêm çarîkek e. Saet çar kêm çarîkek e. Ala baş e. Saet çar kêm deh deqîqe ye. Saet çar kêm deh deqîqe ye. Saet çar kêm deh deqîqe ye. Saet çar e. Saet çar e. Çi saet e lê? Saet çi ye? Çar. Çar e. Saet çar e ey. Belê. Gava ku ya dirêj derbasî hêla rastê bû, hingê em nema kêm bi kar tînin. Ji ber ku kêm bû ku bibûya çar, lê êdî saet çar e. Piştî ku saet bû çar, em û yê lê zêde dikin û wiha dibêjin, wek anha, saet çar û pênc deqîqe ye. Saet çar û pênc deqîqe ye. Saet çar û pênc deqîqe ye. Saet çar û çarîkek e. Saet çar û çarêkek e. Saet çar û çarîkek e. Saet çar û 20 deqîqe ye. Saet çar û 20 deqîqe ye. Saet çar û 20 deqîqe ye. Ha. Lê gava ku ya dirêj hate ortê hingê dibe nêvî, ne wiha? Belê. Yani li ser şeşê. Eh, wê çaxê em dibêjin saet çar û nîv e. Saet çar û nîv e. Saet çar û nîv e. We fam kir? Belê. Te fam kir? Ew berê divê nebe war tişt nabe. Çakîtê min li ku ye? Azad çi ye? Çakîtê min li ku ye? Ez nizanim. Çima çima? Soza min heye. Soza te heye. Erê, soza Soz min çi ye? heye. Soz çi ye? Soz yanî civan. Civana te heye. Civan çi ye? Erê civana min heye. Civan yanî qewl. Qewl. Erê qewl. Qewlê te heye. Erê qewlê min heye. Qewl çi ye? Qewl çi ye? Qewl yanî randevû. Ha. Erê. Randevuya te heye. Erê randevuya min heye. Belê. Ê randevuya te e, bi kê re ye? Randevuya min, randevuya min bi bawer re ye. Ha. Randevuya te li ku ye? Ha, randevuya min li qehwê ye. Ha, randevuya te di saet çenda de ye? Ha, randevuya min. Di saet 11 de ye. 11? Erê. Oo, tu dereng mayî. Ma saet çend e? Saet 11 kêm çarîkê de. Zû zû. Îcar telefona min jî xuya nake. Telefona te. Zû zû. Tu dereng mayî saet 11 kêm 10 deqe ye. Kêm 10 deqe? Belê. Saet 11 kêm 10 deqe ye? Belê zû zû. Îcar zerim çakîtê xwe jî bînim. Saet çi ye? Saet 11 kêm 5 deqîqe. Kêm 5 e? Belê. Wî walla bawerê me bişewitîne. Randevuya min saet 11 bi bawer re heye, dizanî? 11 belê zû zû. Erê. Tu hazir î, tu amade yî? Na walla ez ne amade me, tu nabînî? Keçê cüzdanê min jî naxuye. Kanî li ku ye? Ez nizanim, nizanim. Lê bigere. Oho, ev îro çi bi serê min hatiye? 11 kêm sê deqîqe ye, zû. Na. Zû. Lê bigere. Saet 11 kêm sê ye? Belê. Kêm sê deqîqe? Belê. 11 kêm sê deqîqe ye. Wey. Saet bû 11. 11 ye? Belê. Uuu. Saet 11 ye. 11 ye. De tu çi dikî? Divê ez biçim. Saet 11 û du deqîqe ye. Divê ez pirtûkê jî xwe re bibim. Belê. Aha. 11 û çend e? 11 û du deqîqe. 11 û du deqe? Wey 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 wey. Îca bawer bê wê çi bibêje bawer. Wala. Tu dereng me. O. Tu çi dikî li vir? Baş e, baş e. Ez baş im. Hûn çi dikin? Em jî baş in. Soza we bi hev re heye. Erê, soza me bi hev re heye. Saet çend e kuro? Rojda saet çend e? Saet 11 û 10 deqîqe ye. Dibêje 11 û 10 deqîqe ye. Rojda saet çend e? Kuro tu li ku yî? Bibore bawer. Soza we li saet di saet çenda de ye? Soza me saet 11 de ye. Soza me saet 11 Erê. de ye. E tu li ku yî? Ez li ku me ez jî hê li vê derê me tu nabînî? E, Çima vê derê yî? Çaketê min wenda bûye, pirtûka min wenda bûye, qelema min wenda bûye, cizdanê min wenda bûye, çi dizanim. Piçek maye serê min jî wenda bibe. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.